فحينما يقوم العلماء بتوجيه الناس فإن صار علماؤنا تأسيس المدارس الشرعية من جديد. من شر الإيديولوجيات يتم التلاعب بأخلاقهم، فإن إصلاح المدارس الشرعية للمجتمع، وبالتالي سنترك أيضا إرثا من القرآن الكريم والسنة النبوية وجهود السلف الصالح. معلوم ev اتحاد العلماء yani التقاء العلماء em salê carkî dikin. Tabi ji rê nexweşîna di salê berê me nekir. Îsal elhamdulillah muweffeq bûn testê tiştê ku destê me bigihîje ji dewletê Misilman milletê Misliman ji alima dawet dikin. Ev yanî ji bo xatirê tetbîqa emrê Xweda em bicî bînin. Binê Xweda dibe we'tesimu biheblillahi cemî'an we la teferreqû. Hûn tev benê Xweda, benê Xweda xaye jê Qur'ana Xweda ye tefrîqe nekin. We'tesimu biheblillahi cemî'an tevekî û li vî benê Xweda bigirin, Qur'ana Xweda bigirin. û Pêxemberê me aleyhisselam tewsiyê wî di heqê wehdeta ümmetê di hedîsê şerîf de pir in. Îcarê îro ehlê kufrê, dalaletê, Xristiyan alemî, Yehûdî alemî, ev laîq alemî, sosyalîst, komûnîst tev ser Misilmanan dixebitin ku Misilmanan ji Îslamê, ji Quranê dûr bikin, navbeyna wan de jî îxtilafê bikin. Binê ana ku min halê Misrê binêrin çi hal de, ê Sûriye binêrin, Iraqê binêrin, tek ana Türkiye ma dixwazin Türkiye jî paramparça bikin û ê wan Birleşmiş Millet, Amerika Birleşik Devletleri tev toplanmış dibin. Misilmanan jî hev diqetîne ev yanê xayintiyê, neyartiyê bi Xwedayê me re dikin, pêxemberê me re dikin. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibe el mu'minu lil mu'mini kel binyali mersûs. Misilman ji mirsa re wek xaniyê ku tuxlî wî hevgirtine. Ku tuxla xwe nedin kêleka hev neyên arakî yanê bîna nayê wicûdê. İca ev Müslümanî sebebê ku ana alema İslam zelîl biye, mexlûb biye, o tevekî kafir, seva müstekbira tê petrola Müslümana, madenê Müslümana, heta eqîda Müslümana xira dikin, xîret û namûsa Müslümana da nav dest û piya binê re memleketê me de xise nav Kurda da li ser riyê erdê pîrekê Kurda heyalîtir, ereblîtir, terbiletîtir nebûn. Îro ew pîsk û hesiya ku avêtine nav me, heme heme belkî ji Yehûdiya hinkî xerabtir bûne. Ji ber wî xaya me ku em dînê xwe, eqîda xwe û exlaqê bav û kalê xwe û me selatişê ku Xwedayê me ji me xwestiye, pêxemberê me çi ji me xwestiye em wî bi hev re muhafize bikin. Ev jî bi îtîfaqa bi tûnî ummetê Misilmanan dibe. Ji ber wî elhamdulillah em alemê İslamê, etrafê xwe, ev dewlet tev dawet dikin. Ji bo xatirê ku emrê Rabbê xwe bi cî bîne, em îro li dinya ne em ê sibe herin axiretê. Ev heyata dinyayê gêsîcî ye. Yanê li pêşiya me mirin heye, extiyarî heye. Heyatekî ku li pêşiya wî de mirin hebe, extiyarî hebe ew ne heyat e. İnsan re heyatekî ebedî, heyatekî tê de mirin tune be, extiyarî tune bin, nexweşîn tune bin, tê de zulm û zulûman tune be, heyatekî wisa lazim e. Ew jî Xweda 124,000 pêxember şiyande ku heyatekî ewa li cennetê heye. Ku em wê cennetê qeyb bikin, îca neûzû bîllah cehennem e. Yani Xweda Azze ve Celle dibe ferîqun fil cennetî ve ferîqun fî se'îr. İnsan roja qiyametê piştî biçin ber mîzanê, dibin du fîrqe, yek diçe cennetê, yek diçe cehennemê. Ê ku li vir em Xwedayê Quran, Xwedayê ku eqil daye me, çav daye me, go daye me, ziman daye me, dest û nig daye me, quweta bedenê daye me, vê dünyayê tev Xweda dibe we sexere lekum ma fî semawatê ma fî li erd. Erd û asya me tev ji we re em sexer kiriye. Ê Xwedê Teala ew xwe qencî li me kiriye, vê kainatê tev ji me xelq kiriye û em Xweda nas nekin. İca ehlê kufrê Xweda Azze ve Celle wan ji me re tarîf kiriye. Weddu lew tekfurûne kema keferû. Çawa ew kafir bûne, ji dînê Xweda qetiyane, ji pêxember qetiyane, misteheqî cehennemê bûne, dixwazin ku we jî misteheqî cehennemê bikin. Evî tiştî bi xwe zan heta Xweda dibe heseden min indî enfusihim. Ehlê kufrê hesedê dikin, zanin we li ser rêya heq in, Misilman kafirî ji rêya wan batê herin cehennemê, lakîn şeytan wan xapaniye terka fisq û fuhûşa xwe û kêfa xwe nakin û axireta xwe terk kirine bi dinyayê. Ema dixwazin em jî dinya xwe yanî axireta xwe bi qurbana dinyayê bikin. Îca xaya me bi van toplantiya, bi van yanî cemiyeta ew in ku bara em îtaa emrê Rebbê xwe bikin. Û em canê hev da, di malê hev da, di xîret û namûsa xwe ya xwe ça mihafize dikin ya bireyê xwe yê misilman jî mihafize bikin. Pêxemberê me divê Ehibbe li exîke ma tuhibbu li nefsike. Tu ji bireyê xwe yê misilman re hez bike, bixwaze, tiştê ku ji xwe re dixwazî. Ema di nav alema kufrê û bi tûrî misilmanan ji hev re kirine neyar. Bira bi mira re neyar e, bav bi ewlad re neyar e, ewlad bi bav re neyar e. Bi vî hawayî yanê me teva kirine dişman ji hev re hem dinya me xera kirine û em axireta me xera kirine. Ji ber wî hawî em bi van cemîyet û bi van toplantiya dixwazin em Xwedayê xwe ji xwe razî bikin û misilmanan ji xwe razî bikin. Ana Xweda di teklîfa li me kiriye. Me aniye vê dinyayê em Rebbê vê kaînatê nas bikin, îtaa wî bikin. Em heq û hiqûqê însaniyetê bi cî bînin. Lê ê wan heq û hiqûq li ba wan tune. Li ba kafira dewletkî quweta wê, guca wê ew e ku dewleta nê îstîla bike, bi tûn mal û milketê wê bixwe, bi wê xwe quwetlî bike, ê dinê jî yo xwe bike. Ev yanê di însaniyetê de tune. Yanê hem mixalifî ev dewletê ev kufr, mixalifî tebîetê însan e, mixalifetê îslamiyetê ye, mixalifî Bi tûnî hesenatê însan e. Ji ber wî hoy em çiqasa nêzî Xweda bin, nêzî Îslamê bin, ew ê ewqa hem dilê me rehet bibe û hem jî înşallah em ê misteheqê rehmeta Xwedayê xwe bibin û înşallah li piştî mirinê Xwedê Teala û heyata ku em dixwazin heyata ebedî Pêxemberê me dibe El cennetu îma rewdetun mîn riyadil cenne. Ew hufret min huferîn nar. Yanî qiyamet ji qebrê pê dikeve. Qebr ya baxçekî ji baxçê cennetê û ya jî newalkî ji newalê cehennemê ye. Xweda hîfza me tev jê bike û Xwedê Teala me misteheqê rîza û xwe û cenneta xwe bike înşallah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Bi rastî îro ev civîneke gelek girîng, gelek muhîm e. Yanî heqîqeten hetanî ku ulema neyêne cem hevdû û îstîşare bi hevdû re nekin, meselê ummetê wê neyêne çareserkirinê, pirsgirêkê ummetê wê neyêne çareserkirinê. Yanî pir zehmet e, tiştekî pir zehmet e. Îcar ji bo vî qasî, ji bona xatirê ku hem pirsgirêkê ummetê û nexasim jî ê ku di navbêna ulema de, nexasim jî ê ku di nav medresê îslamiye de ne, ji bo xatirê wan pirsgirêkê han werine çareserkirin, pêşî werine tesbîtkirin, pêşî werine teşxîskirin, dawiyê jî li her gorî pirsgirêkekê çareseriyek were dîtinê, bi hevdu re îstîşare bikin û bi hevdu re qerara bidin ka lazim e em çi bikin û bi wî şeklî înşallah Ew ê ev pirsgirêkê hanê jî di zemanê pêş de bi îzna xwe de roj bi roj wê werine teşxîs kirin, wê werine tedawî kirin, wê werine çareser kirinê û ji bona vî qasî heqîqeten ev civînê ha gelek giring, gelek muhîm in û em gelek kêfxweş in, gelek em halxweş in jî îro heqîqeten civînekî gelek baş çêbûye. Lewra ji her welatî elhamdulillah ulemayê me hatine ji Emîriya Îslamiya Efxanistan hatine, ji Kurdistana Iraqê hatine, ji Kurdistana Sûriyê hatine, ji Kurdistana Îranê hatine, ji nava welat bi xwe yanî welatê me Tirkiyê jî Gelek însanê bi qîmet, bi qedir, însanê zana, însanê ku eqilmend ê ku karibin yanî di heqê mesela de fikrê xwe bibêjin, gelek însanê wiha civiyane. Li gorî van civînê berê em dinerin ku civîna îro ji van civînê berê bêtir yanî qerebalixek çêbiye, bêrik bêtir civîn zehf çêbiye. Elhamdulillah hem ji Xweda re be. Ji bo xatirê ku ummeta Îslamê jî ji xwe di navbêna wan de îtîfaqek çêbibe, yekbûnek çêbibe, hevdû fêm bikin, ji bo xatirê ku karibin bi hevdû re destê xwe bidine hevdû û li qarişî van neyarê mezin, van dijminê xeddar weke Emrîka û weke em bêjin Rûs û van dewletê Ewropa û nexasim jî Yehûdiyê mel'ûn, ji bo ku li qarişî vana karibin li ser nigê xwe bisekinin û karibin Tiştekî bikin eva yanî lazim e ku ev civîn çêbibin. Yanî ji bo xatirê ku ev pirsgirêkê ummetê werine helkirin, werine çareserkirinê û ji bo ku ummet careke din were cem hevdu lazim e ku beriya wî alim werine cem hevdu. Heqîqeten heta ku alim neyêne cem hevdu yanî yekîtiya ummetê jî, îtîfaqa ummetê jî pir tişkî pir zehmet e. Em nabên muhal e lê belê nêzî muhaliyê ye. Çima? Lewra her mentiqekî li alimê xwe guhdarî dike. Her dewletekî li alimê xwe guhdarî dike, her mezhebekî li alimê xwe guhdarî dike, her meşrebek li alimê xwe guhdarî dike. Wexta van alimê hanê bi meşrebîtî û bi mezhebîtî û bi welatî û bi irqî ji hevdû ve ji hevdû dûr bikevin, ji hev birevin, ê wê çawa ê ku li tabi'ê wan in, ê ku li pey wan in wê ew çawa bigihîjine hevdû ne mimkun e yanî. Îca elhamdulîllah evan civînê hanê dibe sebebê hevnasînê di nabêna ulemayê îslamê de. Em wexta hevdû dibînin mehebetek çêdibe, hezkirinek çêdibe, hogiriyekî çêdibe, wê demê mere fêm dike ku dînê Îslamê dînekî ye û qaîde û qaîdê wê ji temamê ummetê re derbas dibin û evan alima tev li pey peyxemberekî ne aleyhîsselatu weselam, tev li pey Quranekî ne, tev li pey kîtabekî ne, tev berê xwe dine qîblekî. Her çiqas meşreb muxtelif bin, her çiqas irq muxtelif bin, her çiqas welat muxtelif bin, ji bona vî qasî ji bo yekîtî û îtîfaqa ummetê beriya her tiştî îtîfaq û yekîtiya ulema a lazim e. Bi îzna Xweda ev tijî nêz e. Em vêya nêz dibînin. Xweda Eze ve Celle muyesser bike. Înşallah em niyeta xwe jî qenc bikin, husn û zen jî em dikin. Înşallah di zemanekî nêz de ew ê bêtir ev însîcam û yekîtî û hogirî çêbibe.